Navê min Rêzan Masûre Amed, sala 2004 ez ji dayik bûme li navçeya Bismil ya Amedê. Malbata malbatek welatparêz e, xwedî çand e, xwedî ehlaq e. Malbatê de şehîd û tevlîbûn jî hene. Min heta pola heşta dibistan xwende. Sedema min dev ji dibistanê berda bavê min bû. Bavê min kemek pirsgirêk jiyan kir. Ji ber wê jî min jî xwest ku ez milê madî de alîkarî bidim malbatê. Min dev ji dibistanê qeriya. Min dev ji dibistanê berda. Piştî ku dev ji dibistanê berda ez ketim karê terzîxanê. Min terzî kar dikir. Piştî terzî jî min kar kir. Êdî ez ji wî karî jî aciz bûm êdî. Çimkî pir zehmet min dihat bi min. Pişte ez bide ortama wê mesela em bêjin qet nexweş bû mesela hevalê wê derê yanî rastî jî hemû mesela te fêm dikir ku hemû ji bo madiyatê ne, hemû ji bo tiştê ne baş in, ji bo uyuşturucu muyuşturucu ne falan. Ê piştî ku ez ji wir derketim vê carê derbasî gel merivekî me bûm. Merivê me dikana wî ya tiştên xiradê malê hebû. İşte ez bêjim qoltix bûn, berade bû, xesale bû. Wekî din ji xwe dema min çû gel merivê min pir germî maye rastî jî. Min hem milê malê de alîkarî da malbatê hem jî milê manewî de çimkî bavê min zindanê de bû wê demê. Min jî wek yanî wek mezinê malê min wisa kar dikir yanî birekî min jî meztir heye lê min wek mezinê malê kar dikir yanî rastî jî yanî çi çi dike ser milê min dikire. Wek min got ji xwe malbata malbata welatparêz bû ji ber wê jî heval timî dihatin mala me. Ji hatina heval ez pir bandor bûm rastî jî mesela pir heval hebûn li Rojava şehîd ketin. Rastî jî dema behsa wan dikim ji xwe ez pir zor li me dibûm. Ez ji hevalên Çiyagir hêvî bandor bûm. Min sozek da wî. Min got ez dizim 18 salî ez ê tevlî bim ez jî wek de werim virê. Piştî wê ez derbasî alana Rojava bûm. Destpêka ez hatim Rojava rastî jî dema ez hatim yanî hêstir çavên min hatin çunkî ji ber ku min sûretê serokatî li kolanan dîte, min serê soqaxa dîte, serê kolanan dîte ê şehîdê me mesela min pir dîte. Mesela ez ji kêfxweşiyê dî hêstir çavên min dihatin. Mesela min şev min hîs kiribû ku êdî ez welatê xwe da me. Yanî mesela dibêjin ya nêzîkî azadiyê bûyîn tiştekî wisa bû aslında meriv kare wisa pênase bike. Ê rastî jî mesela tiştekî nêzî azadiyê bûyîn bû çimkî ji ber ku derkurê min zed kir sûretê serokatê wêneyê serokatê bûn ê şehîdê me bû. Di asayîşê min zikê asayîşa me bû. Heval bûn yanî. Ê hêstekî pir cuda da avakirin rastî jî mesela. Yanî rastî jî pêvajoya ez tevlî bûm gelek heval şehîd ketin. Gelek rêveberiyê me mesela rêveberiyê me bû şehîd ketin. Ê rastî jî mirov pir ji hevala bandor dibe. Mirov çi bêje ji bo wan kêm dimîne. Min jî ji bona bîrayîna wan hevala ji xwe min pirtûkê nivîsandiye. Pirtûkê ez difikirim ku biweşînim. Piştî derbasbûna Alan Rojava min ket nav komelê ciwan, ciwanê şoreşger. Min ciwanê şoreşger min salekî kar kire. Piştî karkirina min ez derbasî gel heval vejîn bûm piştî akademiyê. Akademiya Şehîd Bava Ragir min dîte. Perwerda leşkerî û îdeolojîk bû. Piştî perwerde ez derbasî gel heval vejîn bûm. Rêveberiya akademiya me bû. Yanî min li gel wê bû. Ji perwerdê rastî jî dema mirov dikeve perwerdê yanî. Hinek dayikê me hene dibêjin ya mesela işte apocî serê we dişonin. Rastî jî ew gotina wan mesela rast e. Mesela rastî jî serê însan dişonin. Çawa dişonin? Ew tiştê di mêjiyê te yê qirêj de hemû tavêjin tiştê nû rû dixinê. Rastî mesela me ji perwerdeyê ev tişt girte. Mesela dersê herî ji te jî bandor bû min jî yek ji wan jî dîroka Kurdistanê û rastiya serokatiyê bû. Ê rastî mirov pir bandor dibe. Yanî ji xwe li perwerdê de em nêzî 30 heval bûn. Sê heval qurûl bûn, yek heval rêveberî bû, heval vejîn jiyan. Di 8 Adarê de, 8 Adar 2023 de em ji akademî derketin, qapanişa dewra me bû. Piştî ku em ji akademî derketin ji xwe derbasî gel heval vejîn bûm. Piştî derbasbûna min gel heval vejîn 27 Tirmehê 2023 dema em diçûn Akademiya Şehîd Garzan Efrîn a hevalên herêmî me lêdana keşfê xware. Piştî me lêdana destpêkê xware, me du carî lêdan xware, me carekê xware tişt me na tenê destê min şewitî bûn. Ev şûna wê hîna hene ji xwe. Ê a destpêkê jî hevalê vêjin vira wê xûn dihate. Ê hevalekî yerel jî me re bû, hevalekî herêmî jî me re bû, dawî de bû, hevalekî ereb bû, ji pêkhateyê me ereb bû. Ê dema em çûn nuqtê hevala pir ew ku nêz bû pir sena ji ber ku pir panî kirin hevala xwestin ku me bimeşvê çunkî rastî jî yanî nizanim yanî dema em birîndar bûn yanî hevala wê panîkê kirin piştre me dîsa me rê kirin meşvê yanî heval vejin bi xwe digot got ez naçim meşvê digot heta keşf neçe em neçin baştir e piştre dema heval jê re gotin heval rêzan rewşa wî ne baş e heval vejin got tam got ez ê bi destê xwe bimeşvê Ê piştî heval vejî jî ket erebê. Ew hevala me yê ereb jî ket ket seyarê. Û em her sê û du hevala em diçûn meşvê. Ser rêya meşvê dema em diçûn em me dîsa me li ber dema me me tam ber ereba destpêkê lê dan xwe re em çûn dîsa keşif lê da. Vê carê çavê min hatin girtin tenê wê heta wê derê tê bîra min. Piştî çavê min hat girtin ez ketim înayê yoxun baqimê. Ez çar meha wan di înayê de mam. Piştî derketina min ê înayê min dîrek rê kirin Şamê ji xwe hevala yekser min rakirin Şamê. Li Şamê tedawiya min dihat kirin. Tedawiya ez ji bo Şamê esas ji bo perçê ketibû serê me ez çûm Şamê. Li Şamê nikaribûn derxistana ji ku doktor got em derxin got belkî em tiştê hin tiştê dijî xerab bikin. Ji ber wê dernexistin. Perçe ma wisa hîna jî wisa ye. Perçe hîn cihê xwe de ye. Min fîzîk tedavî dîte. Fîzyoterapî. Min min nêzî nêzî du mehan li Şamê ma. Min navî du mehê de min fîzîk tedavî dîte. Ema rastî jî mirov bije kêfa min qet fîzîk tedavî nedihate mesela. Çimkî ji ber ku laşê min pir dêşiya wê demê. Dema nû bû pir dêşiya laşê min. Heta me çend carî me hevala şer kir jî min got ez nakim. Ez fîzîk tedavî hez nakim. Çimkî wê demê yanî min min xwe qenaet kiribû ku ez ser vê kursiyê me êdî. Êdî rabûn ji min re tune. Yanî min xwe wisa qenaet kiribû. Lê piştre piştî ku ez hatim Rojava rastî jî min pir bê Rojava kiribû. Yanî min xwe wisa qanat kiribû. Lê piştre piştî ku ez hatim Rojava rastî jî min pir bê Rojava kiribû. Piştî hatim Rojava ez çûm mala ez destpêk çûm meşfê li xestê mam. Li xestê nêzî 5 mehan mam piştre hevala min rê kirin mala gaziya. Dema ez çûm êdê rastî jî yanî serokatî ji xwe dibêje dibê gazî şehîdê nemir in. Rastî jî wisa ye çunkî ji ber ku tu wan hevalan mêze dikî mesela tu dibînî ser kursiya me xwarin çêdike perwerdê serokatî qet xwe jê xwe jê nahêle her tim perwerdê serokatî godar dike. Mesela hevalekî hebû ji heval qehreman serê xwe de xwaribû nêviyê serî platîn bû rixmê wê heval mesela mesela te cir tiştekî digot dibû sibê ji bîr dikir hema heval timî ew sem'eyê qulalixê wî di guhê wî de bû timî ew godar dikire dewrandinê serokatî godar dikir. Çikî xwe her tim perwerde dikir. Rastî jî mesela ne ku mesela destpêkê min got ya min got min xwe qelant kiribû ez ser vê kursiyê ranabim. Ew tiştekî şaş bû rastî jî. Çikî ji ber ku mesela dema ez çûm mala gaziya min wan hevala dît ku hem de heval hin hevalên ji 2013 hin hevalên 2016 2020 wisa bûne. Ê rastî jî em jî hîn herî nû ez bûm nav de 2023 ez bûm. Ê rastî jî mirov ji van hevala ji van hevala pir tişt girte. Nizanim yani ji bo hevala mirov çi bêje jî kêm tê rastî jî mesela tu dibînî mesela hemû heval hene li wirê ne mala gaziyan e hema hêviya xwe hîna qut nekirine mesela heval zanin ranabin hîna jî hêviya xwe qut nekirine mesela. Mesela her tim bêhêvî ne. Ê piştî ez çûm Şedadê destpêka ez birîndar bûm nigê min venedibû nigê min kilît bû destê min jî kilît bû. Ê piştî min salek û nîv fîzyoterapi kire êdî her roj min ji heval diqeyîdî yanî min ji min heval diqeyîdî min digot ez nayme îşte ez fîzîka xwe nakim. Çunki destpêkê min nedikir rastî jî mesela yanî Min nedikir, min hez nedikir fîzyoterapiyê çimkî laşê min pir dêşiya û min qet fîzyoterapiyê hez nedikir. Mesela min rojekê diçû min 10 roj nediçû. Min rojekê diçû min 5 roj nediçû. Ê bêguman ev jî ser laşê min pir bandor kire. Mesela niha gerek ez bibeziyame jî, gerek ez topê jî bilêziyama. Bêguman ev çênebû ji ber ku min pir aqset me kire. Min lawaz bû yanî min milê fîzîk fîzyoterapî de min pir lawaz bû. Piştî min salek û nîv min tedaviya fîzîk dîte fîzyoterapî ez derbasî Qamişlo bûm gel hevalan. Em sê heval di komînekê de bûn. Wir de jî hevalan min rê kir fîzîkterapî, fîzyoterapi. Mesela wir jî min eynî tiştekî. Min rojekê diçû, min sê rojan diçû. Min digot ez hinekî xwe emeliyat bikim. Ez naxwazim bi fîzîkê baş bibim, ez dixwazim emeliyatê baş bibim. Her tim her tim ji xwe wisa min xistibû serê xwe kî yanî bi emeliyatê wê çêve. Lê rastî jî mesela ew ne çareseriyek. Mesela min vê fêm kir ku emeliyat jî ne çareseriyek e. Piştî emeliyatê jî ma Fîzyoterapî lazim dike. Êş êş hîn wê demê dest pê dike. Piştî ez hatim Qamişlo ez ez heft heşt meha mam. Piştre hevala min rê kir Başûr. Dema ez çûm Başûr rastî jî me pir bêriya Rojava kiribû. Taybet Hesekê mesela Qamişlo me pir bêriya Rojava kiribû. Bêriya hevalê Rojava kiribû. Çunkî wisa bi hevdu girêdan girêdanbûnekê heye di nav me de. Piştî ez çûm başûr mesela hevalê wê derê pir baş bûn rastî jî mesela pir mird bûn alîkar. Me birin derxistin derve me digerandin. Dema ez çûm başûr ez ser ekazekê dimeşiyam. Ekazê çarnik. Dema ez ser wê dimeşiyam min nikaribû bê ekaze meşiyana. Tirsa min hebû. Tirsa min pir zêde hebû. Piştî ku me ekaze girte piştî ez şeş meha wan li ewkê min başûr mam. Ê tabi vê pêvajoyê de jî me her înê me ji xwe perwerde dîte li başûr jî. Ji xwe jiyana rêxistinê jî ev jiyan heye rastî jî her tim perwerde. Mesela Rêbertî dibêje ya perwerde perwerde perwerde. Rastî jî mesela jiyana rêxistinê her tim perwerde ye. Ê me her în me perwerdeya xwe dîte me dewrandinê serokatê gudar dikir. Heftekê dewrandinê serokatê bû heftekê talîmat bû heftekê dewrandinê serokatê bû heftekê portrê hevalekî şehîd bû. Ê Rastî jî mesela piştî ku li başûr mam hevala ji min re got em te rêkin Urdunê. Çûndina min Urdunê jî rastî jî tu tiştekî ne di xema min de bû. Tenê. Me dixwast ku heval çiya bibînim, heval çiya rizgar, şehîd çiya rizgar. Yanî ez ji bo wê pir dixwastim biçûma. Yanî min digot nigê min nebe jî bira min digot ez terkî bim ez bes biçim wî hevalî vînim besî min e. Ew besî min e işte. Piştre hevalan hîn başûr beriya ku ez biçim Urdunê bi sê roja. Piştre hevalekî serê sibê hat ba min kir got Rêzan heval were. Got me biçin gel heval çiya. Wisa ez şoq bûm te yekser wisa min qîr kir min qîr da min got heval te henekî xwe dikî çawa heval çiya tê vê derê. Em ê biçin gel heval çiya na got erê erê heval Rêzan got were were got em ê biçin. Piştre em çûn min heval çiya jî dîte rastî jî mesela tabî yanî pir zehmet e ji bo mirov. Yanî mirov fermandarekî di wê halî de dibîne rastî jî pir zora mirov diçe. Mirov pê diêşê. Piştî vê ji xwe piştî ku em ji meşvê derketin em ji xestê hatin em em hatin malê piştre bû du roj navberê de çû ez çûm ewkê ez çûm Urdunê. Piştî çûyîna min Urdunê bi rojekî ez rojekî li Urdunê mam. Piştre min dê hevalê başûr işte parvekirina ku heval çiya şehîd ketiye. Heval çiya heval Bêrîtan bi hev re şehîd ketin. Bêrîtan Amed. Ew jî hevalekî pir kevn bû. Ê rastî mesela dema ez behsa wan hevala dikim rastî jî mesela ez pir zorleme dibim yanî nikarim behsê bikim rastî jî mesela çunke tu ji bo wan hevala çi bêjî wê pir kêm were. Pir û pir kêm were. Piştî ku min vê agahiya bihîst agahiya şehadetê ez pir xemgîn bûm yasta ez yekser derbasê manga xwe bûm xurfê ez giriyam jî ez seheta giriyam min got çawa çêbû min got çima heval şehîd ketin min got her tim hevalê baş diçin timî hevalê baş diçin. Piştî wê ji xwe ez çûna min Urdunê ji bo nigê min bû, ji bo çavê min ji bo guhê min bû. Min guhê xwe emeliyat kir li Urdunê. Dîsa bi ser neket yanî emeliyat ji ber ku baş nehat çêkirin. Dîsa îltihaba wê berdewam kir. Îltihab ji guhê min dat ber basincê, ber dexta keşfê. Piştî ku Ez çûm Urdunê işte min doktora got ji xwe min got doktor yek dosê min got ev mesele min got serê min de perçe doktor ji eynî wê ji min re got ji xwe ji min re got em nikarin perçe de derxin got em perçe de derxin got em hin tiştê derê hûn dakin ji nav de ji nav mêjê te de ê piştre min jî got tam madem wisa be min got dest nedimê baştir e ê min li wir jî yanî min çareserî nedîte rastî jî li Urdunê mesela Min gopal çawa vete? Gopal min mijara başûr min direkt derbas kir yekser min ji bir ez vê derê bêjim. Heval Tolhildan hatibû başûrê Kurdistanê. Piştre dema ku heval Tolhildan ji min got hev rêzan kavî gopalê min ê tenê bi destekî biceribîne ku belkî dikaribî. Min jî destpêkê xwe giran kir rastî ji mesela min got na heval min got ez ê çawa meşim min got ez ne erdeyeke min got ma ma ez ne gune me. Piştre ji min re got ana ana heval got tiştekî ji te nabe got şoreşgerî falan. Kemekî moral jî da min aslında. Ê piştî wê ez min jî rak gopal meşiyam. Ê piştî wê bi du rojê min gopal raştî min gopal ji te avête meşiya wele ez karim meşim. Ê min got çima ez gopal dimeşim ez bê gopal meşim baştir e. Min got hem ji bo hevalê me ve moral. Ew jî xêra hevala bû min avête bi saya hevala. Heval digotin hevrêzan digot gerek tu bimeşî meşî. Min rastî jî min guh neda tedaviya xwe destpêkê. Min qet guh neda tedaviya xwe. Heval bi saya heval ez gihaştim vê astê yanî rastî jî kedekî pir mezin ê hevala heye di vir de. Mesela ne ji wan hevala bûna belkî ez niha re nebûma. Mesela min karim bêjim ne ji heval vejîn bûna tolgirtina wê rajmê belkî min ranebûna. Ew hêrs hêşte ku ez rabim ser niga. Piştî ku ez rabûm ser niga ji xwe êdî min gote ez ê biçim ser karekî. Min ji hevalê rêveberiya hevalê gazê re gote min got heval min rêkin ser karekî. Min got ya arşîv ya basin. Bêguman çikî rewşa min ne rewşa quwetê eskerî an bêjin karê cuda be. Ji ber wê jî min jî basin an ragandin an arşîv xweste. Ê hevalê jî ragandin guncav dite min rê kirin Nûçe TV. Ê niha Nûçe TV. karê desteya weşanê dikim. Desteya weşanê û arşîv bi hev re. Belkî dibe ku hinek bifikirin bêjin işte gazî gazî bûne êdî ser kursiyê mane êdî hev mala gaziyan e falan tiştekî wisa bêguman tiştekî wisa tune mesela hezaran hevalê me gazî hene niha li ser karin wek min ê ser kursiyê hene rewşa wan ji me xirabtir hene mesela hemû ser karin cuda cuda kar dikin. Bêguman mesela ev jî ji ber ku îrade ye. Yani îrade ku wan e mesela dema rabûm ser niga hevalek gazî her du nigê wê tune ne hevalek jin e. Her du nigê wê tune ne û felc e jî bi xwe. Mesela heval çi min got hevalê zan got min te wisa dî ku hêvî hat min jî. Mesela rastî jî ez pir bandor bûm ez pir kêfxweş bûm. Yani mirov çawa bû weke ez firiyam hawa rastî jî wisa bû. Te dî min got ya min got işte heval kar dikin. Mesela piranî pêvajo jî dikeve ser milê hevalê gazî yanî rastî jî gelek hevalê gazî xwe berpirsyar bibînin yanî. Kurê xaltîka min şehîd e. Şehîd Masûr Yunus 2016 li Amedê şehîd ket li cê. Rastî jî mesela ez pir jê bandor mesela dema ku taybet dema ku şehîd ket mesela dewleta Tirk gotibû cenaze bibin Bismilê veşêre. Piştre ji ber ku daxwaza wî jî li Licê bû, gotibû min Licê veşêre. Piştre em dayika wan jî gotibûn em Licê veşêrin baştir e. Piştre biryar girtibûn wisa Licê veşartibûn. Dema ku Licê veşartin ew polîsa û jandarmayê eskerê wê derê Ca derwanê wê derê helîkopter ser wan rakiribûn. Waliyê Amed telefonê bavê Şehîd Masûr re kiribû. Gotibû işte hûn pênc deqe te vir diçin biçin û naçin ez ê niha bombe bavêjim ser we. Û piştre niha baş nayê bîra min nizanim kî bû di wir de gotinekê dibêje dibêje ma em ji wî ne çêtir in bira bavêje ser me. Rastî jî mesela ew dayikê me Kurd yanî hemû dilê wan wek hev in ji xwe. Mesela rastî jî mirov pir ji wan tişta bandor dibe. Mesela min soz dabû Masûrê ji xwe min gotibû ez ê rêya te de werim. Min gotibû ez tora te bigirim. Ji ber wê jî ji xwe ez tevlî bûm. Wekî din heval vejîn heye. Heval vejîn nizanim dema behsa wê dikim nikarim behsa wê bikim rastî jî. Çunke dema ku behsa wê dikim devê min kilît dibe rastî jî. Ji ber ku hevala min rêveberiya me ya akademiyê bû. Em jî ez gelek meh li gel wê mam. Yanî gelek me derdora du sê mehê li gel heval mam. Piştre şehîd kete. Piştî ku şehîd ket ez pir bandor bûm. Ji ber ku rêveberiya me bû û ew jî wek rêveberiyekê ciwanê şoreşger bû, komelê ciwan bû. Heval Vejîn mesela pir girêdayî serokatê bû, rastî jî pir girêdayî hevalê şehîd bû. Di jiyana xwe de jî wisa bû ji xwe. Taybet girêdana wê hevaltî pir hebû yanî. Çunkî yanî ez dibêjim mesela gel rihê hevaltî li gel ve vejin tune biyana mesela min nedibir meşvê. Hema rastî jî mesela rihê hevaltî gel ve vejin pir zêde ye. Pir pir zêde ye. Ji ber wî mesela dema ez bi em birîndar bûn gote em biçin meşfê em hevalêzan bibin meşfê. Yanî ji bûna min hatim meşfê. Wekî din mesela dibe ku hin hevalan dibêjin em birîndar bûn, em gazî bûn. Em êdî nikarin kar bikin. Tiştek wisa tune bêguman mesela hêviyê xwe mirov tu carî qut neke rastî jî mesela hêvî tiştekî pir xweş e rastî jî. Ji ber ku mesela min her hêvî dikir ku ez biçim ser karekî. Dema ser kursiyê min jî min dixwest biçim ser karekî. Min timî dixwest ez bar bigirim ser milê xwe nebim bar ji rêxistinê re. Ê bêguman min vê jî min bi ser xist yanî. Çunkî min her tim min serokatî difikirî, min şehîda difikirî. Min heval vejîn pir difikirî. Ê ji ber wê jî mesela ez niha hatim ser kar rastî ji mesela û karê ji min tê xwestin ji mesela vê derê gelek kar e. Ez hewl didim ku hemûya bikim. Rastî jî mesela birîndarbûna min, gazîbûna min mesela ji min watekî ciyê xwe cuda ye rastî jî pir giran e mesela. Ji ber ku mesela Hin kes dibêjin işte hine civak jî pir dibêje vê gotin mesela dibêjin piştî ku gazî dibin nikarin tu karê bikin işte ser kursiyê dimînin. Dimeşin jî işte çep û xwar dimeşin. Tiştê wisa mesela pir min bihîstiye. Ez pir pê xemgîn jî bûm rastî jî. Lê tiştek wisa tune mesela dema hêviyê mirov hebe yanî mirov her tiştî bi ser dixe rastî jî. Rastî jî ji bo serokatî Ez dixwazim tenê tiştekê bêjim yanî dixwazim serokatiyê xwe em zû bi zû nav xwe de azad bibînin fîzîkî. Ji vir jî heta Îmralî stafê xwe serokatî rê dikim. Ez wî hembêz dikim wek şervanekî wî û wî ji dil û canê xwe silav dikim. Û dawî de dixwazim stranekê bêjim li ser Şehîd Masîro. Navê malê Mervan Erdem bû, ji ber wê jî dixwazim ser navî bêjim. De tu rabe Mervano Ey Mervanê nav û deng De tu rabe Mervano Hey Mervanê nav û deng Çiqasî bi nav û dengî Hewqasî serbilindî Çiqasî bi nav û dengî Hewqasî serbilindî Serê 44 çela Benda te me ey Zagros Serê 44 çela Benda te me ey Zagros Baranek hûr hûr barî Mervanêm şehîd ketî. Baranek hûr hûr barî Mervanêm şehîd ketî.